Rebbil Alemîn dibêje cehnemê de demê tene qulupandin, ser û çavitan tene qulupandin û şarandin û diqelin. Dibêjin ya xwezî, xwezî me li dinyayê îtaa Rebbil Alemînî kiriba. Xwezî li dinyayê em dît pêxemberî hatibane eleyh selat we selam. Xwezî li dinyayê me rêka pêxemberî girtiba. Xwezî li dinyayê me sinneta pêxemberî girtiba eleyh selat we selam. Belê gelî xişk û bira, demê cehnemê de têne qelandin û şarandin, birsît bin cehnemê de. Xwarina cehnemê gelî bira çi ye? Rebbil Alemîn Celle Celaluhu dibêjit, Leyse lehum ta'amun illa min darî'. Xwarina wan darî' e, darî' histiriyê cehnemê ne xiriş asinî ne. Demê dixwin, di gewiya wan de dihawistin. Ne çite xarê û ne derdikevin. Xolî pê wer.